انجمنا نیشتیمانیا کرد li Sûriyê xwenêşandanan li dijî kiryarên Partiya Yekîtiya Demokratîk û bi taybet li dijî îdeolojkirina rêbazên xwendinê û leşkeriyan neçar li bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê li dar dixe û li ser vê yekê jî berpirseke tevdemê dibêje di rêbazên wan yên xwendinê de tu îdeolojiyeke nehatiye ferskirin lê li gorî raporteke televîzyoneke bi ser PYD ve ew îdeolojî diyar dibe. Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li bajar û bajarokên Girkêlegê û Têrpespiyê û Çilağê û Dêrikê û Qamişlo xwenêşandanan li dijî kiryarên PYD li darxistin û PYD bi tundî bersiva wan da û çekdarên wan bi dehan kes girtin. Li ser van xwenêşandanan jî serkirdeya tevdemê İlham Ehmed li daxuyaniyeke rojnamevanî de dibêje ev xwenêşandan xizmeta rejima Sûriyê dike û tu cudahî di navbera Encumena Kurdî û rejimê de nîne û encûmen ecindeyên Tirkiyê civecî dike. Li ser rêbazên xwendinê yên got PYD li ser dibistanan ferz kiriye ew berpirsa tevdemê dibêje Encumena Kurdî li navaroka rêbazên xwendinê nenerîne û got tu felsefe û îdeolojiyeke têde nehatiye ferskirin. Berûva jî axaftinên serkirdeya tevdemê İlham Ehmed kanala ronahiya PYD raporteke li ser dibistaneke bajarê Efrînê nîşan da û têde eşkere dibe got felsefeya rêberê PKK Abdallah Öcalan û îdeolojiya wî tê perwerdekirin. Li gorî vê raporta televîzyona PYD got di dibistanên Efrînê de zarok li ser îdeolojiya PKK û rêberê wê tên hînkirin û di hemû waneyan de ev îdeolojî li ser xwendevanan tê ferskirin. من vê sîrata rasm kiriye manê rêber o bûn manê ji hebs û zîndana derkeve û em kêf kirin em wê bibînin spas. Mamoste ji me xwest em wêneyeke çêkin û me dixwast em wêneyeke ser serok abû çêkir em dixwazin ji hebsê derkeve em gêndî bibînin. Ji destpêka sala xwendinê ya îsal ve PYD û rêveberiya xwe ya xûser rêbazên xwendinê gotê de îdeolojiya PKK heye li ser dibistanan ferz kirine û ew biryar li gel biryarên leşkeriya neçar û desteserkirina mal û milkên kesên ji deverê koçber bûne û gelek biryarên din yên PYD bûne cihê nerazîbûna Milletê Rojavayê Kurdistanê û Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê.